Belê guhdarvan Star FM ev dem û hemî demên we xweş be. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Baxên Helbestan em bi we re ne. Belê hezkiriyên helbestan, ez di wê baweriyê de me ku we dîsa jî bêriya guhdarkirina helbestan kiriye. Gelo hûn dizanin helbestvanê me yî vê carê kî ye? Helbestvanê me yî vê carê Casimê Celîl e. Werin em hinekî li ser jiyana Casimê Celîl hin tiştan binasin û helbesteke wî bi hev re bixwînin. Casimê Celîl di sala 1980 de li gundê navçeya Dîgorê ê girêdayî bajarê Qersê jî dayik bûye. Casimê Celîl zaroktiya xwe ji pênc salî û pêde di nava şer ve derbas dike. Bi taybet dema ku Casimê Celîl derbasî Êrîvanê dibe, li wir sifreya amede nemaye. Ji ber vê yekê di dema çûyînê de nikarîbû xwarin, kinc, nivîn, bez û dewaran bi xwe re bibin ku pê karibin çend rojan debara xwe pêk bînin. Di wan dema de Yekîtiya Sovyetî hîn Ermenistan tevlî xwe nekiribûn. Ji ber van sedeman birçîbûn, belengazî û berxwedîtî pir zêde bû. Ev kesên ku nikarîbûn bi şevan jî derve radiketin û birçî dimînin, piştî ku Ermeniyekî xêrxwaz û dostekî Kurd rastî wî tê, radestî sîwîxaneyê dike. Ew wêjevanê hêja ji aliyê sîwîxaniyê ve, gonî ve tê xwedîkirin û perwerdekirin. Ji bo ku rewşeke rêkûpêk bi kêrî gel û çanda xwe were pir xebitiye. Di temenê biçûk de gelek navendên çanda Kurd ji gelê xwe re damezirandiye. Di temenê 23 saliya xwe de sala 1931 ê de bi rêveberê Komeleya Kurdan de di wê xwendingehê de bi sedan keç û xortên Kurd dixwendin û karê civata xwe dikirin, bi wa re pir eleqedar dibe. Casimê Celîl li malbateke Kurd û xizan hatiye cîhanê. Navê wî gihişt asta herî jor. Temenî wî jî zêde bûbû û guhiştibû 90 salî. Lê gelî wî ji xebata wî têr nedibû. Dixwest hîn jî di nava wan de bimîne. Lê di roja 24 ê heyva deha 1998 an de jiyana xwe ji dest da. Belê guhdarvanên me me bi hev re jiyana Casimê Celîl bi hev re nas kir û me gelek tişt li ser jiyana wî nas kirin. Werin em bi hev re helbesteke wî jî bixwînin. Helbesta Casimê Celîl a vê carê helbesta Sînga Çiya ye. Ka werin em bi hev re vê helbesta wî bixwînin. Ji sînga çiya av tê xwarê, ava belekiya berfê. Ez heyrana xala çenê, lê bedewiyê lê canê. Elbekê tijîke ji wê avê, bireşîne ser gulê darê. Bila bêhna miska wan bê, lê lê canê min heyranê. Ji sînga çiya av tê xwarê, ava belekiya berfê. Ez heyrana xala çenê, lê bedewiyê lê canê. Elbekê tijîke ji wê avê, bireşîne ser gulê darê. Bila bêhna miska wan bê, lê lê canê heyran. Cardin avê bi elbê bîne, dilê min agir agir tîne. Bi ava elbê tu vehesîne, lê lê canê tu bilezîne. Cardin avê bi elbê bîne, dilê min agir agir tîne. Bi ava elbê tu vehesîne, lê lê canê tu bilezîne. Ez şivan im li ser çiya, tu xezala best û zeviya. Lê lê canê te hingavêtim, te hingavêtim bi çav biriyan. Cardin avê bi elbê bîne, dilê min agir agir tîne. Bi ava elbê tu vehesîne, lê lê canê tu bilezîne. Ez şivan im li ser çiya, tu xezala best û zeviyan. Lê lê canê te hingavêtim bi çav biriyan. Ji sînga çiya av tê xwarê, ava belekiya berfê. Ez heyrana xala çenê, lê bedewiyê lê canê, lê bedewiyê lê canê. Belê guhdarvanên me, me bi hev re helbesta Casimê Celîl nas kir û me bi hev re xwend û me demekî gelekî xweş jî bi hev re derbas kir. Belê guhdarvan Star FM ji bo ku hûn ji helbestan dûr nemînin, her tim Star FM guhdar bikin ji bo hezkiriyê baxê helbesta pirtir bibin. Ji Star FM dûr nemînin. Dem baş.